Kêr û derba te ye lê. Liwa şokanî keser xwe kom kir, komê wan gura êrîşî te kir. Liwa şokanî keser xwe kom kir, komê wan gura êrîşî te kir. Talan kirin, wêran kirin, li hev par kirin. Talan kirin, wêran kirin, li hev par kirin. Tu ne bi tenê dayika Rêslema, lawê te hatin wekî lehya çema, wê te rizgarê bikin ji xema. Tu ne bi tenê wê te rizgarê bikin ji xema. Lawê te hatin wê te rizgarê bikin ji xema. Dîsa derabe biner li dorî xwe, serê xwe dilde bêza gelê xwe. Dîsa derabe biner li dorî xwe, serê xwe dilde bêza gelê xwe. Tu pîrozî tu buhayî heyecan dorî te. Tu pîrozî tu buhayî heyecan dorî te. Tu ne bi tenê dayika Rêslema, lawê te hatin wek lehya çema, wê te rizgar bikin ji xema. Tu ne bi tenê wê te rizgar bikin ji xema. Lawê te hatin wê te rizgar bikin ji xema. Belê silav guhdarên hêja, silavên hezkirinê ji bo we guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Em li we vegeriyan heftiyeke nû bi bernamak nû, bi xelekeke nû. Bi rastî gelekî xweş kir, sipas ji bo mamoste Hojîn û mamoste Nûrî Elî jî hîro mêvanê me ne li stûdyoya Dirbêsiyê FM hazir in strana Waşûkanî destpêkê diyarî me kirin, diyarî guhdara kirin. Belê guhdarên me bi dengê we em ê bi xêrhatina mêvanê xwe bikin. Tu bi xêr hatiyî mamoste Hojîn û tu bi xêr hatiyî mamoste Nûrî. Xêrdar bin, di nav xêrê de bin, silav rêz ji bo we. Hûn çawa ne, baş in? Belê em baş in, gelek spas. Em beriya her tiştî em kêfxweş bûn bi amadebûna me li dengê Dirbêsiyê FM. Ev derfeta wisa zengîn û gelekî xweş ku we da me, em bûn mêvanê we, em gelekî memnûn in. Bi rastî em jî kêfxweş in hîro li stûdyo Dirbêsiyê FM hazir e mamoste Hojîn Hêris û mamoste Nûrî Elî jî. Em jî memnûn in ji we, gelekî spas ji bo strana Waşûkanî, deng û hestê we her hebe li dinê. Bi rastî gelekî xweş bû ji xwe sibe em bêjin sala duyem e ji salvegera dagirkeriya Serê Kaniyê û Girê Spî. Çeta dagirker kir, wêran kirin, spas ji bo vê strana we, em hêvî dikin demeke nêz de ne dûr de gelê me yê Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrîn vegerin warê xwe, bajarê xwe û dagirker ji welatê me vekişin bi rastî. Gelekî spas ji bo strana we mamoste Hojîn, em dixwazin destpêkê de em te nas bikin. Mamoste Hojîn Hêris em te nas dikin hinekî li ser jiyana xwe yê hunerî tişt me bide naskirin. Belê carekî din jî gelek spas dikim. Rastî jî ji bo bîranîna salvegera dagirkeriya dewleta Tirk êrîşên hovane ku li ser vîna gelên Serê Kaniyê, Girê Spî her wiha Efrînê jî eynê em wê şermezar dikin. Ji bo wê jî me xwest em bi bîr bînin Serê Kaniyê di riya vê stranê de. Em wê diyarî xelkên Serê Kaniyê dikin, her wiha guhdarên me nî hêja jî dikin. Ez bi xwe Hojîn Hêriz im. Belê xebatê hunerî ji salê 2009 de min dest pê kir. Yanî bi temenekî zarokatî de. Wê demê ez çawa min dest bi hunerê kir di nava Koma Zîlan de min cih girt. Koma Zîlan, belê. Silavên taybet ji bo Koma Zîlan. Gelek spas, silavên me jî ji bo wan. Rastî em şagirtê Koma Zîlan bûn. Temenê me jî biçûk bû, em tê de mezin bûn. Ji wê demê de yanî ez dikarim bêjim min dest bi xebatê kir ji 2009 de. Serkeftin ji bo te om di demên pêşî de jî em te hîna pêştir bivînin serkeftinê ji te dixwazin mamoste Hojîn. Bi rastî yanî 2009 wek te got yanî temenê te te got wek ez biçûk bûm ji xwe ana temenê te çi xwast mamoste Hojîn? Tê bîra min refê şeşa bûm. Rebê refê şeşa yanî te dest bi hunerê kir. Di wê demê de kê piştgiriya te kir got rêça hunerê hilbijêr û tu dest. Rastî yanî ez hînê biçûktir jî min hez dikir ji hunerê. Wê demê bandora hunermendê ku li min bûn yanî kesayetên ku min li wan guhdar kir. Rastî jî hunermend û dengbêjên me yî berê bûn. Yanî mîna Nemir Eyşê Şam bû, Aram Dîkram, Mihemed Şêxo û pê re jî bavê min. Yanî rastî bavê min distira. Ez dihesidî min digot gerek ez jî bistirêm. Yanî tesîra bavê min li min bû. Demê ku distira min hez dikir hema ji mir mereq bû ez derketama ser sehnê û wisa min bistira û stran xweş bûn. Rastî ez pir strana hez dikirim yanî ji temenê biçûkanî de. Belê silavên taybet ji bo mamoste Şêxmûs, silavên hezkirinê ji dirbê CFM heya gundê Xenamiyê silavê min ji bo yê hene. Hezar rehmet li gora hunermendê me yî kevnar û nemir bin. Hezar rehmet li gora wan be. Bi rastî mamoste Hojîn te bi bîr anî em bêjin Hunermendê me yê kevnar stranên xwe hiştin ji bo hîrok wek hîro em li wan xwedî derkevin. Yanî wek te got bandora wan li te hat kirin stranê em bêjin Mihemed Şêxo, Aram Tîgran her wekî di hezar rehmet li gora wan be. Te stranê kê taybet herî zêde te stran te bi xwe hafiz dikir te kêfa te stranê kêr taybet dihat? Belê me bi xwe bêhtir ê Mihemed Şêxo, ê Eyşê Şan yên yanî heta ê koma jî di yanî komên Rojava di min guhdar dikir bandora wana pir li min bû. Min ezber dikir koma berxwedan stranê wan hunermendên carna yanî wisa hene mîna em bêjin Sîmar, Diyar, Mamoste Nûrî bû, Mamoste Ferhad bû. Rastî evana ez wan bandor dibûm. Yanî hiştin ku ez wisa min dengê wan guhdar dikir, hunera wan xweş bû. Bandor li min dibû. Yanî min jî dixwend stran. Belê, gelekî spas. Mamoste Hojîn ji xwe te behsa Mamoste Şêxmûs kir, piştgiriya te jî yê sereke piştgiriya te kir Mamoste Şêxmûs bû. Destê xwe da ber pişta te û ev rêç Te hişt berdewam bike. Bi rastî ge spasiya wî dikim saeta wî xweş be. Ser vê yekê stranê te digotin cana pirsek te heba ya yanî te berê xwe dida mamoste Şemûs te jê pirs dikir ya te digot. Belê ji xwe niha heta roja îro jî yanî rastî yê got destek dan min yê got li kêlek min bû ji xwe huner di civaka me de di demê borî de em bêjin qedexe bû. Qedexe bû rast. Rastî pir qedexe bû lê Ez bêjim yanî di civakê de hin malbat, hin kesayet yanî ji xwe re azad distiran. Memnû bû berê yanî di eyb didîtin, taybet jin jî eyb didîtin çawa ser sahnê strana bêjin, çawa derkevin, cilal xwe kin. Yê min yanî ew Hêza ku huner yanî hat aliyê min de rastî jî mamoste Şêxmûs û bavê min bû. Ji xwe min ça stran digotin, min çi dixwend jî min şêwra wî dikir. Heta roja îro jî yanî mesela ez bêjim bazê herim filan televîzyonê gazî min kirî ya filan radyo gazî min kirî ya jî bernamekî wilê heye ez jêr dibêjim ez berê xwe didêmê. Rastî jî ez yanî wisa wekî mamostakî ji xwe re dibînim. Û bi ji min mestir jî yanî mamoste Nûrî jî cana ez şêwra wî jî dikim. Û mamoste Ferhad Merdê jî eynî em hevalê hevî kem bûn yanî di xebatê de. Silavê min ji bo wî heye. Gelekî spas em jî silav û hezkirin jê re dişînin. Rastî ez van hevala yanî ji xwe re mamoste dibînim. Yanî eynikê dibînim. Baş e ku mirov daîma li hevalê xwe bizîvire yanî him şîret bin, him qebûlkirin bi, him qedexebûn bi baş e. Ez jî ji rengekî wî awî me. Yanî çi were xwestin di milê hunerê de heta milê pêşkêşiyê de jî ez tim Min ji van hevala dipirsim. Yekemîn ez bavê xwe esas digirim. Ji ber ku wî derfeta hunerê da min, ez wisa jî fêr û mielimî im yanî. Belê. Belê. Bi rastî saeta wan teva xweş be ku a bi te re bûn alîkar û bi te re bûn alîkar û hoşeng û te ev riya hunerê bi rastî da pêşiya xwe û him wan jî da pêşiya te ti giya astek bi ûlo. Mamoste Hojîn em tişkî ji te guhdar bikin. Tê çi guhdarî me bike? Belê em ê mewalekê bixwînin ya nemir hunermenda navdar ya bi nav û deng Eyşê Şan. Hezar rehmet li gorayê be. Gelekî spas. Em ê wê mewalê bixwînin. Em diyarî hemû guhdarên xwe dikin û taybet diyarî dengê Dirbê CFM dikin. Gelekî spas. Gelekî spas. Lê lê bê mal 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 lê lê bê mal. Lê lê bê mal tu nekênî wez ê ji xwe re te aş nekim were bê mal. Lê lê bê mal tu ne dirêjî hewesa dilê xwe re mantokî bajariya bejna te ke Lê lê bê mal tu ne sêvê sêvê meletiyê sal dozdeh meh paşina xwe de digerînim. Rokê remezanê sihor û fitara xwe bi te vekim ax were bê mal were bê mal. Sevdalîka çavê te me wez heyrana bejn û bala te me. Were bê mal, ax were bê mal, were bê mal. Wey gelek spas. Bi rastî saeta te xweş be, dengê te her hebe li dinê. Destê te sax be mamoste Nûrî, saet xweş. Bi rastî gelekî xweş bû. Spasiya te dikim li ser vê mewalê dengbêjiyê. Hezar rehmet li gora wê bê bi rastî yanî bêjin her hunermendê me yî kevnar dîrokek li paş xwe hiştin û xatirê xwe ji vê jiyana me xwestin. Mamoste Hojîn em hinekî behsa rojnamevantiya te bikin. Ji xwe ez bawer im ti Rojava TV kar dike, dixebite, bernama awazên we girêdayî te yê. Em dixwazin hinekî behsa te bikin, tu ji me re hinekî behsa jiyana xwe yî di rojnamevantiyê bike. Belê. Belê ji xwe di kanalê Rojava TV de jî li wir di beşê pêşkêşiyê de. Programê me jî bername wekî awazên we. Ew jî bernamekî strana ye. Belê. Em pêşkêş dikin di heftiyê du car in. Belê. Di demjimê sisê de ye û roja şemî û çarşeme. Belê. Belê. Rastî armanc û mebesta me ji vê bernamê re çi ye? Em bêhtir hunermendê xwe binasin, berhemên ku hunermendê me çêdikin were pêşkêşkirin di riya vê qenalê re û ya din jî hunermendên me yî mirî hene. Me got niha jî mîna Eyşê Şan, Mihemed Şêxo û her wekî din bi hezaran rastî hunermendên me yanî çi kesayetên ku stran e li jiyanê li mala xwe, di hundirê civaka xwe de, li gundê xwe, li taxa xwe, li mala xwe çi kesê ku stran gotine, stranê xwe pêşkêş kirine ji cîhanê re, em li ser wana jî dosya çêdikin. Belê. Dosya em çêdikin, em jiyana wan didin nasîn kî ye, ji ku derê ye, temenê wî, berhemê wî çiqas e bûn, di kîjan salê de jiyana xwe ji dest daye, kîjan salê hatiye dunê. Em wê dikin dosye û em xelek bi xelek jî pêşkêş dikin. Baş e. Ji xwe dosyek çawa ye jî hem tên nasîn û rengê wan jî, sûretê wan û vîdeoyê wan jî ku hebin, stranê wan jî bi vî rengî em derdixînin. Û ya dî jî mebesta me jê bername awazên we rastî temaşevan ji tiştê wile hez dikin. Belê rast e. Belê niha di civakê ça bêhtir huner tê hezkirin. Belê. Huner tê hezkirin bêhtirî niha em dibêjin yanî gelek cara rastî em nûçe nûçe yek jê aciz dibi melel çêdibi. Ema bernameyê strana ji ber ku huner tiştekî ruhî ye. Rastî mirov jê aciz nabe. Belê rast e. Hest e yanî hestekî dibihîze me re xweş dibîne. Belê niha temaşevan jî çawa ne rastî hema ku em dest pê dikin telefonê wan yanî car caran em di ber nagihêjin. Belê. Telefon pir tên, name dişînin. Ji xwe em di vê bernameyê telefonan jî digirin. Em dikevin sohbetê de em û temaşevanê xwe û nama jî rê dikin. Em namê wan jî dixwînin. Yanî silavê xwe dişînin ji hevalê xwe re, dayik û bavê xwe re, dostê xwe re. Bi vî rengî em bernama xwe diqedînin di hefteyê du car de. Netîcê xwe heye yanî rastî ji tê hezkirin û demê pêş de jî em ê gazî hunermenda bikin. Yanî hunermend li ku derê hunermendiyê, hozantiyê dike em ê gazî kênê bi tembûrê xwe, bi muzîka xwe û em ê beşdarî bernama xwe bikin û bi hev re em ê bikevin sohbeta din nas bikin. Baş e, serkeftin ji bo te be, bernama awazên we serkeftin ji bo te bi rastî tiştekî xweş pîroz e wek te got. Bi rastî yanî huner em bêjin hinekî behsa hunerê bikin, huner behr e, em bêjin çend gotina ser bêjin kêm e bi rastî. Em bêjin huner hest e, em bêjin hestê wê. Yanî dema zarokek ana zarokekî biçûk tu wî dibîni tembûrê destê hineka dibivîni destê xwe davêjî. Belê. Nas dike tiştekî xweş di Tiştekî xweş e. Belê rast e. Yanî tiştî pîroz di hunerê de ne em bi rastî di piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bêjin te behs kir. Berî wê qedexe bû. Belê. Qedexe bû em bêjin berî 2012 qedexe bû. Mirov bi zimanê xwe biaxive. Çilo ja bi zimanê xwe stranê xwe bêje û li ser welatê xwe stranê xwe bêje. Mînak em bêjin hunermend Nemir Mihemed Şêxo li stran li ser şoreşa ser welatê xwe nivîsand, ser Kurdistana xwe nivîsandibû bi rengê evînî. Belê rast e. Yani bi rengekî nivîsandibû ji bo em bêjin û li ser vê em bêjin bi rengî tecrübe jî kir. Qasî wê jî îşkence û em bêjin ezab xwar di ji destê rejîmî. Kîjan hunermendê me kevnar em bêjin ezab xwarine û bi rastî gelek êş dîtine. Em bêjin piştî 2012 û vir de radyoyê me vebûn, televîzyonê me vebûn, derfetek Mezin çêbû ji bo ciwanan û ji bo hunermendê me Delal silavê min ji her hunermendekî re û her ciwanekî re di riya hunerê dixebite yanî giya heqê xwe. Mamoste Hojîn min hinekî behsa hunerê bikin di warê stranê te de. Yanî te strana Waş û Kanî weş me re diyar kir strana Mamoste Şêşan hezar rehmet li gorayê be. Te stran bi xwe te awaz kirin yan te bi xwe nivîsandin gotinê stran e te tiştek çêkirî bi xwe? Belê mamoste ji xwe strana wa şûkanî destpêka şerê serê kaniyê ku dest pê kir. Pêngava Şoreşa Rojava li wê derê jî dest pê kir. Ev stran jî em yanî wekû kom, koma Zîlan û pê re jî li kêlek wê jî mamoste Ferhad Merdê. Ew jî ji xwe li gel me bû, silav û hezkirinê me jî jê re. Me wekû kom me stran got, wî jî helbest got. Rastî ew stran gelekî yanî dengê xwe da û gelekî jî hat hezkirin. Heta roja îro jî yanî bi demê re yî. Çawa tê xwestin tê gotin. Min stran bi xwe di nava komê de gelekî gotî. Yanî ji ber ku derbasbûna min ji hunerê re di nava komê de bû. Di koma Zîlan de her wiha koma Roj jî me ava kir. Heta niha jî berdewam e. Silavên taybet jî bo wan. Gelek spas. Me stran û klîp di nava koma Zîlan de gelek çêkirin. Em bi wir yanî rengekî koral em bi hev re bûn. Em û hevalê xwe ji xwe mamoste Nûrî jî bi me re bû. Yê sereke jî ew bû. Vê dawiyê jî min û bavê xwe me stranek ser Newrozê me çêkir. Ew jî bi alîkariya mamoste Nûrî muzîk ya wî bû û bi alîkariya mamoste Ferhad Mirdê ji xwe wî derfetê ku teswîr û klîb wana çêbibe rastî wî da me û tescîla stranê jî ew bi xwe li ser sekinî tomar kirin. Me ew çêkir, me yekser şehîda jî qeyd kir. Ez û dîsa mamoste Şêxmûs û mamoste Asim, Asim Sîno. Belê, silavên taybet jî bo wan. Ew jî mamoste Asim û Şêxmûs çêkirin û me wisa bi hev re li ser şehîda me çêkir. Û teswîra wê jî dîsanî koma serdem. Girêdayî mamoste Ferhad Merdê ew jî destek da. Me bi hev re yanî ev xebat kir heta niha lê niha jî di pîlansaziyê me de em haziriyê klîba dikin. Ji xwe yek ez û mamoste Nûrî evînî me çêkiriye. Demê pêş de înşallah wê derkevin. Yanî ez bêjim çend meha em li hêviya we bin heya em wê bibînin. Na na. Roj in. Ser meha nakevin. Gelekî xweş e, gelekî baş e. Serkeftin be ji bo we. Ji xwe mamoste di mijara strana serê kaniyê de. Eh belê. Ew rast heval Hojîn rastî got. Ji xwe di wê çaxê de ew strana serê kaniyê a min bû, awaz min çêkir. Belê. Ji xwe min jî got komê wek koral gotin. Belê. Spasiya Ferhadê Merdê kirin, ew jî alîkarî da, helbest got. Bi rastî stran baş şixulî û heta roja îroyê wek we da xuyakirin stran baş şixulî. Hojîn di gelek stranê ê menî komê de bi taybet Kobanê, Rojava gelek stran şoreşa Rojava gelek stran di wê derê de hojîn gotin. Nizanim belkî ez kêm jî dibêjim hinek stranê dî jî got şehîd şehîd jî ez bawerim got. Belê. Newroz a ji xwe a komê bû ew jî awazê min bû wê got. Evanê ku ez behs dikim evane hemû min wan awaz kirin ê ku hojîn gotin Rojava, Şehîd, Newroz. Evana tiştê wilo wê çaxê ew bi me re bû di komê de baş xebatekî baş kir ji xwe. Baş e, saeta te xweş be mamoste Nûrî ji xwe di milê awaza de û di milê muzîkê de Gelekî jêhatî, gelekî em bêjin tu jêhatî li ser warê muzîkê û em bêjin awaz. Serkeftinê ji te dixwazim mamoste Nûrî. Em tişkî guhdar bikin. Hûn ê çi guhdarî me bikin niha? Belê em ê stranekê bixwînin ew jî ya hunermend Melek Rojhat e û pê re mamoste Ferhad Merdê helbest dibêje û ev stran jî ji xwe sibe. Roja komplo ya li ser Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo yanî hatî kirin. Em vê stranê diyarî hemû guhdarên xwe dikin û bi taybet diyarî Rêber Apo dikin û em dibêjin azadî ji bo Rêber Apo. Em ê bi hev re vê stranê bixwînin lê keniya. Em guhdar bikin. Lê keniya, lê keniya, lê keniyayê. te bi winda bi li vê dunyayê. Soz û bext û namûs te nemayê. Te serokê min daye rûmayê. Te serokê min daye rûmayê. Hêza şervanê min pir giran e. Doza serokê min Kurdistan e. Dîroka mirovahiya cîhanê. Serokê mezlûm û feqîran e. Berxê dozê ketiye zindanê. Lê keniya, lê keniya, lê keniyayê. Navê te bi winda bi li vê dunyayê. Soz û bext û namûs te nemayê. Te serokê min daye rûmayê. Te serokê min daye rûmayê. Hevalno hûn rabin gazî bikin. Bêranno hûn rabin qîrîn bikin. Bang bikin miletê Kurd tev rakin. Tecrîda li ser serokê xwe rakin. Serokê xwe ji zindanê xelas kin. Lê keniya, lê keniya, lê keniyayê. Navê te bi winda bi li vê dunyayê. Soz û bext û namûs te nemayê. Te serokê min daye Romayê. Te serokê min daye Romayê. Gelekî spas, saet xweş Gelekî deng û spas. hestê we her hebilê dinê. Bi rastî tecrîda li ser serok em azatî ji bo serok Abdullah Ocalan dixwazin zû ne dereng. Xelaskirin azatî ji bo wî derfeta wî vegera wî li nav civaka wî nav gelê wî nav miletê wî dîtina wî ji meriv û dost û hevalî wî re em azatiyê ji bo wî dixwazin nêzîk ne dûr saet xweş be ji ser vê strana te. Spas ji bo te mamoste Hojîn. Destê te sax be mamoste Nûrî. Ji xwe berî em stranê guhdarî bikin te behsa vîdeoklîpa win haziriyê wê dikin. Em hinekî behsa strana çêkirina stranê û em bêjin tomarkirina wê jî bikin. Mamoste Hojîn em bêjin strana di heftiyekê di were çêkirin mînak em bêjin ne wek strana di salekê di were qeydkirin. Ev stran we çi zehmetî tê dikişandin, çi qas demek bûyê hûn haziriyê wê dikin. Demek dirêj mayî yan zû mayî û ji xwe we got roj mayî ji bo hazirkirina derketina wê em dixwazin hinekî behsa wê bikin ji me re. Belê bi rastî ev stran bi xwe mamoste Nûrî çêkiriye û bêhtir ew amadekariyê wê dike. Lê hema carekê min dît heval Nûrî gazî min kir got straneke vî rengî rastî gelekî xweş ê. Yanî niha car caran tiştê me bi sala dikevin, bi heyva dikevin rastî bê tahm jî dibin û carna jî tiştê ku di derbarê hefteyekê de çêdibin xweş in. Xweş e rast e. Rastî xweş in. Germa germa tê. Ji ber niha me tescîlayê wana xelas kiriye yanî ez qîm nakim ku biv çend roj dî em teswîr jî bikin. Yanî ji ber tiştê xweş em dixwazin ma zû derkevin. Germa germa. Hingî yanî rastî carna ez jî diaxirin bêtam jî dibin. Rast e. Îja bêhtir ji bo amadekariya wê û tescîla wê û kilamê wana nivîsê mamoste Nûrî şirove bike wê baştir be. Baş. Ka em ji te guhdar bikin em mamoste Nûrî. Belê silav û rêz ji bo xebatkarê Radya Dengê Dirbêsiyê, ji bo hemû karmendên wê. Ji xwe ev stran ji gotinê mamosteyê mezin, mamosteyê min wek ez wek şagirtekî dibistana wî çavî maç dikim Evdalê Amûdê, Bavê Tarî tê nasîn. Silavê min ji bo wî. Taybet saxbê. Ji xwe awaz ê min in û gotinê wî ne. Benê. Te mînakekî wilo xweş anî ez jî dixwazim bi te parve kim bi hemû guhdar û temaşevanê we re parve kim. Stran te dî dibêjin stran heyî mere bi sala li ser kar dike bi meha bi roja û yanî deme demê dirêj. Benê. Ew stran li ser mejiyê ê ku awaz çêkirî dimîne, ê ku karibe wê ave bike. Belê. Ê me her tiştê me elhemdulillah ji me ye. Bi rastî awaz ê min e, belavkirina wê a me ye, tomarkirin a me ye. Ez û mamoste Ela Hesen ji xwe dişixulin. Silavê min ji bo mamoste Ela jî. Sax be spas. Ji xwe spasiyek herî mezin ji bo Bavê Tarî bi taybet û spasiya xweş jî geş îro Baqik ji gulên nêrgizê gulên xweşik û nazik û bîn xweş ji bo mamoste Hojîn. Ji xwe derfetekî zêrînî bû hat min gazî kirê hat yanî xwend stran çend rojekî bir du rojekî ez bawer nakim sê rojî hişt. Du roj sê roj li cem wê ma wek ku dilê min xwest eynî wek ku awaz min Li gorî wê wilo nazikbûna wan gotina min awaz çêkiribû û wê jî bi wî hestî da min. Ji xwe stran niha amade ye, hazir e. Tenê hema wilo yanî rojek, ez bawer nakim rojek taybet dirêj jî. Stran yanî du roj sê roj ez bawer im înşallah em li derfetê teswîrê mane ku em klîp bikin. Ema stran hazir e bi rastî. Baş e. Stran me teqrîben. 15 roja li ser muzîkê 20 roja 15 roja me kar kir bes ema tiştekî barkêş e bala me re dikişîne yanî hojîn gava dilê guhdarî kir ew bi xwe matmayî ma ino ka çilo wilo çêbûye. Belê. Saeta we xweş be gelekî spas yanî em bêjin wek te got 15 20 ro em bêjin 25 rojî yanî bigê mehekê jî bi rastî yanî tiştekî xweş e. Wek mamoste Hojîn jî got yanî em bêjin. Ana em piştî wê haziriya stranek bi taybet ji bo mamoste Hojîn dikin. Belê. Ew jî wê ji gotinê mamoste Evdalê Amûdê Bavê Tarî bi awazê min e û tomarkirin jî ameyê. Ji xwe Baş e. em ê hazir bikin jê re. Ew jî demek nêzîk înşallah yanî pêşeroj e Hojîn. Em dixwazin xidmetê bikin, alîkariyê bikin. Bi rastî saeta we tev da xweş be. Bi rastî hûn yanî wek hunermend, wek huner bi rastî ez bi xwe dibînim yanî alîkariya wê ji hev re gelekî xurt e. Saeta te xweş be mamoste Nûrî û saeta mamoste Hojîn jî xweş be. Ew jî xweş be. Bi rastî divê di vê mijarê de ev stranek ji albonê ye yanî ana ku ev stran tenê ba jî Û nana ez ji temaşevan re bêjim min albon jî hazir e belkî îro şaş fêm bikin. Bes bawer bikin heşt stran jî hazir in. Yanî ana ve stranek ji wan heştayî wê bibe klîp. Maşallah. Û nameya albonê jî Gulam Bir in. Ew jî gotinê Evdalê Amûdê ne. Baş e. Gotin û awazê wî ne ji xwe we ya Gulam Bir in. Belê. Erê rast. Silavê me ji bo Ebdalê Amûdê, bavê tarî silavên taybet ji bo wî. Silavê me ji bo we jî hûn keda we ez bi rastî kedekê hûn datînin. Mamoste Nûrî û mamoste Wejîn jî em serkeftinê ji wer dixwazin. Em di demeke nêzîk de em hêvî dikin ku em vîdyoklîpê we li ser malpera bivînin û em bi xwe biweşînin li ser radya xwe. Mamoste Nûrî ez ê xwestekekê ji te bixwazim gotiş me re perçak ji perçak biçûk ji Vê vîdyoklîpê ya min hazir dikin min ji me re bêjin. Wellahî. Ya nabe. Na na. Gerek em bêjin heval Nûrî. Em karin qetekê Hema wisa her ke qetek. Piçikekî ye. Nema sebram bêyî te tê Te nexeme maleke tê Hew sebra min bêyî te tê Te nexeme maleke tê Te ez kuştim, ez helandim, ev dilê min agir ketê. Te ez kuştim, ez helandim, bîskê tu were sehbetê. Te ez kuştim, ez helandim, ev dilê min agir ketê. Te ez kuştim, ez helandim, ka bîskê were sehbetê. Hew sebra min bêyî te tê. Hîna biçûk in nû giya min. Gulîlka serê li ma min. Lawo biçûk im nû giya min. Gulîlka serê li ma min. Ez zanim tu ji min hez dikî di xeyalê te de mame. Ez zanim tu ji min hez dikî di xeyalê te de mame. Ez zanim tu ji min hez dikî mîna heyva bin ewra me. Ez zanim tu ji min hez dikî mîna heyva bin ewra me. Mîna heyva bin ewra me. Bijî gelekî spas saet xweş saet xweş gelekî spas bi rastî enê ez nerîna xwe bidim li ser awazê wê bi ser gotinê wê jî gotinê wê gelekî xweş in û awazê wê jî gelekî spas ser çêkirina wê gelekî xweş e bi rastî yanî hestekî mere digire. Hestekî mere digire. Walla mewqif bû me nedixwestin bêjin bes ama. Yanî me hişt bêjin bi rastî. Mamosta Wejîn jî wilo yanî xwesteka wê bû me got kam bêjin. Bi rastî yanî hûn qerar jî dibêjin cewab jî dibêjin yanî bi rastî gelekî xweş e dengê we li hev em bêjin tê li hev tê gelekî xweş e. Serkeftin ji bo we em di demeke nêzî de em hêvî dikin em li temamî guhdar bikin. Serkeftin ji bo we. Spas qurban. Bi rastî bernama me her diçe ber bi dawî diçe. Em dixwazin em em ê stranekê ji bo dawî em ê bihêlin bernama xwe pê bi dawî bikin. Gotina wey dawî em bixwazin tiştekî bêjin kerem ke mafê axaftinê wey. Belê bi rastî di dawî de jî em gelek memnûn in ji we ku ev derfeta wisa zengîn û zindî we da me em bûn mêvanê we. Em gelek memnûn in ji xebatkarê Dirbêsiyê FM. Em spasiya te jî dikin Mamoste Mihemed. Em spasiya Dirbêsiyê FM dikin û em spasiya guhdarê xwe jî dikin ku çi kesê ku niha li me guhdar dikin û em vê roja reş roja komploya li ser Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo Roja dagirkeriya ku li ser vîna gelê Efrînê carekî din em şermezar dikin. Û em serkeftinê ji we re dixwazin. Ser çavê min kekê bi xêr. Kerem ke mamoste Nûrî. Gelek spas ji bo we. Ji xwe mamoste tiştên gotin em naxwazin em jî dubare bikin. Bi taybet ev kompla li ser rêberê mirovahiyê, rûberê însaniyetê Rêber Apo em şermezar dikin û nalet dikin vê komplê û ji bo dakirkirina serê kaniyê jî Em vê rojê jî bîr tînin ino rojekî tal bi rastî. Înşallah rojek wek îro nêz, demek nêzîk xelkên wê vegerin milk û malê xwe, li ser axa xwe jiyan bikin. Silav ji bo çi kesê ku li me guhdarî û temaşe kir. Silav ji bo xebatkara bi taybet û ji bo te bi taybet û ji bo. Vê derfeta ku weda me we hişt em strana xwe klîpê jî we par bikin. Belê, he. Silav ji bo çi kesê li me guhdarî û temaşe kir. Silav rêz. Silav û rêz ji bo we jî dubare silav ji bo we mamosteyê me bi rastî serkeftinê ji we dixwazin saeta we xweş be hîro we li stîdyo Dirbê CFM hazir bûn em ê xatirê xwe ji guhdara û şopînerê xwe bixwazin strankê em ê bi dawî bikin. Min şikurayê bêje ji me. Belê. Tamam. Belê guhdar û şopînerên me li vê derê em digên dawiya xelika xwe ji bernama huner Mêvanê me ji xwe vê hefteyê Nûrî Elî û mamoste Hojîn Hêris bû. Em bi hêvî ne ku şevbihêrka me gorî dilê we be. Li hêviya me bin ta heftiya bê bi di hunerên mêvanekî nû bi xatirê we. Nûrî Elî wek Astirman hatibû bi hustûhişt Nûrî jî bistirê. Sebra min bê te nayê şêrînê nû gihayê Sebra min bê te nayê şêrînê nû gihayê Dest kuştin mez helandin berda me vê dinyayê Berda me vê dinyayê Ax û yeman şekirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min bi rê de mayê Ax û yeman şekirayê Ax û yeman şekirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min bi rê de mayê Ax û yeman şekirayê. Nazik û navgiranê tu bi derdê min nizanî Nazik û navgiranê tu bi derdê min nizanî Agir berda vî canî hîjî tu nayê rayê Hîjî tu nayê rayê Ax û yeman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min bi rê de mayê Ax û yeman şikirayê Ax û yeman şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min bi rê de mayê Ax û yeman şikirayê.